Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Belê guhdarên hêja Seyda û Mela ên gelekî bi rûmet me behsa Hecbê di feraizê de ji qismê Mînhaca Îmamê Newewî derbas kir. Em niha gihane behsa usûla keyfiyeta irsa usûla yan ku dê û bav wê çawa bibin waris em behsa wan dikin. El ebu yerisu bi fardin iza kana mahu ibnun ew ibnu ibn. Bav dibe waris bi ferda xwe wextê kurê meyîtî an kurê zarok kurê kurê meyîtî hebin bi ferda xwe dibe waris. Lewra kur hene. We bi tasîbin bi asabetî dibe waris yanî îza lem yekul weledun wela weledu îbnin wextê zarok tune bin ne zarokê kur hebin ne zarokê kurê kur hebin. We bihima hem bi ferda xwe hem bi asabetiyê îza kane bintun ew bintu îbnin wextê keç an nexwe keça kur hebe. Demekî sê haletê bavê hene. Vêca wextê bi keçê re bî waris lehu sudusu ewilê wê sudusê stîne bav. Ferdan bi behrînî wel baqî ba'da ferdihima bil usubetî piştî ev ferda xwe stand tişta ma eger xwedî ferda behrê xwe birin hingê asabeye dîsa dikeve dewrê de tişta ma ji xwe re dibe. Demekî bav sê haletê wê hene. Asabeyê mehde, xwedî behrê mehde yanî zebîl firûdê mehde, zebîl firûd digel asabetiyê ye. Vêca şîroveya metnê wextê em bikîn di vê îbaretê mînhacê de sê haletên bavê ji me re hatin gotin ew jî ev in. Ferde mehd, asabeyê mehd, ferd digel mehdê. Dema zarokên meyîtî yên kurik yan zarokên kurê meyîtî yên kur hebin, wê demê bav bi ferda xwe dibe esebe, ew jî şeşek e, di vî haletî de bav bes behra wî heye, esebetî ji bo wî nînin lewra kurê meyîtî hene. Mîsal, Mîsal li ser vê tabloyê xuya ye. Yek miriye, Ev e bavê wî heye û ev e dayîka wî heye û ev e kurê wî heye bi şûn wî ve. Bav şeşiyekê distîne. Me got çi? Me got çi? Me li vê de got Yerîsû bî ferdin îza ka me'ehu îbnûn. Ez li vê dide kur heye. Nexwe me ferda wî dine. Ferda bavê digel kurî çi ye? Şeşiyek e. Ferda bavê digel heyîna dayîkê çi ye? Dîsa şeşiyek e. A ji şeşiyekê wê ve ferda bavê nîne lewra kur heye, kur esabe ye, malê ma hemiyê wî ye. A nexwe ka em em mesela xwe çêkin, em eslê mesela xwe wextê çêdikin şeşiyek û şeşiyek didûne mumasil in, em yekî jê digirin dibin dikin eslê mesela xwe. Eslê mesela me ji şeşan e. Ji eslê meselê şeşyeka şeşê yeke me da bavê, şeşyeka şeşê yeke me da dayikê û ma çar ew jî asabe kur asabe ye me hemû da kur. Eslê vê meselê me got ji şeş e lewra di mesela me de du şeş hene. Yanî me yek mimasilê hebin me yek ji wan şeşa jê girt kir eslê mesela xwe di vir de şeş yekê dilsîne bav dayik jî şeş yekê dilsîne tişta ji ber şeşeka we me hemû ya kur e. Ha mîsala dî mîsala ku bav bibe esebe. Mîsala bav bi esebe ev e mirîk miriye dayik heye bav heye birayê şeqîq heye. Kur nînin û zarok jî nîn. Divê zêde xurrî bav esebe ye. Yani esebe ê mehda. Dayik behra wê sêyek e. Em eslê mesela xwe ji behra dayikê digirin sêstiyê danin vê dê. Em yekê jê didin dayikê dimîne di du. Ê bav esebe ye. Tişta ma ji wî re ye. Ê bira Birayê şeqîq, birayê şeqîq saqit e. Birayê şeqîq digel usûl û firû'a saqit e. Carna bi bavê re miqaseme bapîr re estağfirullah carna digel bapîrî miqasema wî heye ema bi firû û bavê re Qet'iyen bira saqit e. Esê vê meselê ji ferda dayikê me girtiye, ew jî sisê ye, em yekê didin dayikê, lewra zarokên meyîtî nînin, didu û zêdetir xwişk û birayên meyîtî jî nînin, lewra me didu sêyek da dayikê. Ê dema bav hebe bira saqit dibe tiştekê nastîne, bav li vir de esebe ye ew tişta ma tev ya wî ye ew jî dido ye. Belê. Em hatin haletê bavê yê sisiyê. Mîsala ku bav hem xwedî ferd be û hem jî esebe be. Eve dayika mirî heye. Eve keç yan keça kurê mirî heye. Cudahî nînin, ferqî nînin. Eve bav heye. Zarokê meyîtê hene çi ker, çi kur, çi keç. Dema hebin şeşêke dayikê eve meda dayikê. Keç an nexwe keça kur bi tenê ne, wextê tenê be eve nîvî jî me daye wan. Me daye wê. Aha. Bav vê dide keçene em ewilê şeşyekê didinê eger bimîne em ê esabetiyê jî dinê. Nexwe bav xwedîber artî esab e. Wextê em welê çêkin behr em rabin mesela xwe çêkin du şeş hene em şeşkî jê digirin dikin eslê mesela xwe. Ji wê em şeşyekê didin dayikê eve yek. Ji wê em nîvî didin keçê yan nexwe keç tune bi keça kur eve ma çar ma çi bidê ma bidê du du. Me got bavê de xwey behre jî me behra wî dayê şeş me danê eve bû pênc. Êne bav xwedî behra û digel esabetiyê esabetî jî me ya dijî dayê bû şeş. Ev bû şeş, asê mesela me jî şeş e. Demekî bavê di vê dê de hem behra xwe standiye û zêde esabetiya xwe standiye tev de bûye du du. Em eslê meselê ji şeşa çi digirin, keç bi tenê ye em nîvê malê didinê. Şeş yek ji dayikê re lewra zarokên meyîtî hene û bav jî pêşiyê şeşyekê behra xwe dibe, paşê jî bi esabetî yeka dî jî dibe. Bav di vir de hem xwedî ferd e hem jî esabe ye. Yanî du cihet Du cihetê wî hene. Di feraidê de yê ku xwe du ciheta bav e qismen jî bapîr e. Belê em hatîn ser behra dayikê em bila bimîne înşallah dersek dî bimîne bi xêr û xweşiyê de.